Xortana nexuyan. Di tevgera me nî siyasî de, di rûniştinê me nî wêjeyî de, di saziya de, di her derê nexuyanê. Nû giş em ê yan belkî a niha sê xort îro rûniştibin. Kesê ku hazir bin li her erekê, li navendê çi rengî bin ê siyasî bin, giş temenê ê 40 û 50 heya ê wek me bi emir digihên 60 û 70 salî. Çima ev tenê xuyan e, çima ew ê kesê temen biçûk nexuyan e. Destpêkê Kurdayê pirsek ji we her du kar mamoste Ezîz û mamoste Idrîs ji bo çi we ev mijar li dar xistî? Ciwanê me îro, ciwanê me îro em bînin ser asta seqafî. Gor nerîna min li min lê dinerîn û haziriya min neşatat çalakiyê siyasî, seqafî ez bînin ew şexsiyat in xusûm cê rêz û îhtîramê ne ge ew şexsiyat in nayê guhertin. Ew sûret ew sûret in. Em li ciwanê xwe digerin. Wextê ku min em xwe vegerînin paşê 2004 a şikenandina dîktatoriyeta rejîma Be'es a Hafez Esed li Amûdê ciwana şikenand. 2004 ciwan xwediyê wê rolê bûn. 2011 şewreşa Sûrî dest pê kir, ciwan xwediyê wê bûn. Ka ew ciwana, ka rola wa, ka dewra wa, ser asta siyasî, ser asta seqafî. Ew ciwanê me kalkuman. Ne ji min, ne ji wî ciwanî tê xwestin gê bê li derya xînin. Saziyê seqafî û siyasî, hunerî li derya xînin, deriyê wî xortî xînin. Ew xort hey, ew tirsa han ji zikî wî derxînin. Em ciwan dibînin lakolîna me me lê kir. Li em giyan hinek saziya, hinek dostê me li vir in, me nerîna wa jî me stendin. Heqîqet tirsa di zikê ciwanê me yî ana de tirsa gê gê çilo cî bigire. Çilo li pêşî rûnî. Tirs ji ji ê ji xwe mestir. Min min rengî lê kir min got ew cîlê seb'înata û timanînata min navê lê kir ez cîlê zehebî. Ew cîlê zehebî ew ê avakirina netewî bû avakirina bajarayê. Îro avakirina bajara ne bi xitiyara cê rêz û îhtîramê ne, bi ciwanayê. Bapîrê me du gotin, di gotin û gotinek tim ser zimanê wa bûn got bipirsin ji kalê zemana û xitiyarê xortê geryarî û kalê zemana. Em nerîna xwe lê binerin ew xitiyar ew kalê han nefsa wî xortê digeriya. Nefsa wî xortê digeriya. Em hêvî dikin saziyê me yî seqafî hunerî gilderiyê ciwana xîn, bigên ciwana, nerîna ciwana, wê tirsê zikê ciwana, siyasî jî nerîna siyasî jî berê xwe bidin ciwana. Di nîzama daxilî çi hêzik siyasî, partîk siyasî destpêka wêna jin û ciwan. Nîzama way daxîl mewcûdê bi wî erkê xwe ranabin girê û rol bidin wî ciwan. Em hêvî dikin ji wan partiyê me siyasî, em hêvî dikin ji wan rêxistinê me seqafî fenî ki mecalê bidin xorta ki rola xwe bistînin. Xem nake em nabê xwe bidin alî, em bê îşraf bibin ser vî xortî ji bo ew xortaya bibe ê xortê pêşerojê û avekirina dewleta xwe, avekirina bajarê xwe, avekirina taxa xwe. Ez karim behsa destpêkê bikim. Çima min vî karî rabû? Di her yek ji me dema mewqifekî dibîne, dema gotinekê dibihîse, dema wêneyekê, sûretekî dibîne gelek tişt jê vê dikevin. Fe ez ê behsa nuqtakê gelekî muhim bikim hişt ez bidim dû ev mijara hanê. Şandeke kurdî hebû li beramberî şandeke ecnebî bû. Fe ev şanda hanê bi rastî kesê temenê biçûk tê de ez karim bêjim, taban rêzgirtina me ji her kesî re berî her tiştî, belkî 65 sal bû. Kesê temenê herî biçûk 65 sal bû. Yanî ê jê mestir 70 bû, di ser 70 re bû. Şanda beramberî wê şanda ecnebî ê temen mezin ke xort 30 sal bû. Yanî ê jê biçûktir 25 bûn û kêmî 25 a bûn. Baş e ev wêneya hanê bi rastî ez pê êşiyam wek xortekî kurd. Ka xortê me yê kurd a? Fe ew şanda ecnebî dema li ew şanda me yê kurdî nerî meyze kir meselen ka çima ciwan ne hemberî me ne? Çar ciwan, du ciwan li vê derê, du ciwan li vê derê, keçek di ortê de bû. Fewaya gelekî ez pê êşiyam, eno ka ciwanê me maqûl yan jî ne ew ê baweriyên in, îmkaniyatê wan tune, em bêjin nikarin avakirinê bikin. Fe ji ev mewqifê hanê, ev karê hanê min dest pê kir û ciyê kêfxweşiyê bû ku min mamoste Ezîz jî me nas kir ku ew jî di vî warî de kar dikir ta em karibin tiştekî wilo derxin ev lêkolîna hanê. Lêkolînek bo ciwanên pêşerojê me li gelek partiyan, li gelek wek dibên yekîtiyên rewşenbîran, li gelek rewşenbîr bi xwe jin çi kesên ku Dixwestin wek dibên alîkariya ciwanan bikin. Fe piştî ev gera hanê me xist kurasakê, ev kurasa hanê û me xwest em nerînê geleka ji li dû wê bistînin tam destê xwe deynin ser birînê. Em nas bikin bê çima xort beşdar nabin. Çima xort di warê siyasî, di warê civakî, di warê çandî de em wan nabînin. Wek ez û Mamoste Ezîz timî dibêjin, çima em baweriyê didin ciwanên me ku parastina me bikin li ser sînor, çima em baweriyê nadin wan ku rêveberiya me bikin? Pirsek gelekî kwîr e û em ê karibin înşala wek dibêje tiştekî berçav bidin û em ê destê xwe deynin ser birînê ta ku em karibin çareyekê bibînin. Şoreşê. Ana ke ev cîlê me ke 2050 vir de giş cîlê şoreşê ne. Ev cîlê şoreşê em mezin bûne me çavê xwe ser hurriyetê vekiriye. Lê cîlê me hurriyet şaş hîn kiriye. Destpêkê dê fikra wan de hurriyet û her çi bike adî na veya şaş e. Hurriyet ew bi xwe hurriyet li fikir e. Hurriyet e tişkî tu bike ku tu şaş tê tu nebe. Bes me çawa kirî me şaş hîn kirî. Destpêkê ku tu here mesela tu tişê şaş bikî fikran hurriyetê, tu çiva xwe fikran hurriyet na veya şaştî ye. Tu mesela ez ke şagirtê zanîngehê im, ez dixwînim, ez destpêkê ez bikim ez ez ke fikra azad ez ê bigihim encama xwe, ez tişkî mesela ji welatê xwe bikim. Divê mere bixwaze pirsgirêkekî di roja niha de çareser bike mere dîrokayê vegere. Eger mere dîrokayê baş fehm neke, şîrove neke û çareserîkê jê nebîne mere nikare pirsgirêka ku roja îro jî qewimî mere nikare çareser bike. Ev pirsgirêka dûrbûna ciwana yan jî jihevxistina civakê ne tenê civaka kurdî, civaka vê herêmê bi giştî ne tenê kurda bigirin dest civêka civaka herêmê bi giştî em gerekî vegerin berî 4-5000 sal di dema ku dewletbûn hat avakirin. Civakek demokratîk, civakek wekhevî dihat rêvebirin heya ku ew kalemêrana serwerî li wê civaka xwezahî kirin, Desthilatdarî têgehê desthilatdariyê dan avakirin, ew desthilatdarî xe giringiya herî mezin dan çi dan ji xistina civakê ji bo xatirê berjewendiyê wê desthilatdariya anî. Hîn jî têra wan nekir ku ew desthilatdarî bêhêz bimînin û civak ji hev bike, mafê ne tenê ciwana hat çewisandin, mafê jinê jî hat çewisandin ji wê çerxê heya roja îro de. Piştî ku desthilatdarî hat avakirin û maf tev de hat çewisandin, Ji bo ku berdewam bike îcadiriya êl û hozar êl û hoz jî dan avakirin. Mafê mezin dan serkirdeyên êl û hoza ku karibin îcadiriya êl û hozarê jî civakê bêtir bikin. Mamoste Delal ji bo ana du gotina bêje. Ez ji bo aneka dibêjim. Dîrokê bê. Pirsgirêka aneka bi dîrokê girêdayî. Ti dîrokê venegir ti nikare roja îro jî çareser bike. Pirsgirêka aneka îro em tê jiyan dikin Rêveberiya Xweser derket wek mamoste got ku çirûskek bû baş e. Ji 2020 û niha ka di cardî êl û hozê me derdikevin dixwazin me cardî li 500 sal û demê berê jî vegerîn cardî rê li pêşiya ne tenê ciwanan bigirin pê rêşiya ciwan û jina tev de bigirin. Pirsgirêka îro pirsgirêka borî. Dawe ji mir nehatiba min nizanîbû tu ya hevalê min ê Amûdê re û tişkî di jî ez dihisim ev jî mesûlîn yanî ew mubaşer mesûl in. Yanî em ke eşxasî eqil cem me heye em dawa wezîfa dikin dibêjin çi yanî axir çi gotin ha ji min hat kirin dibê yanî ji ber xwe ferî dikin ji ber wed'ê xwe nikarin herin werin dawa wezîfa û şixul û kar nakin. Yanî heyat mecalê nadin û rê pêşiya wan venakin. Yanî exlebê wan ciwan in û çê dibin yanî wek wed'ê wan î sihî îro li klîneksa û mesela çixmaqa bifiroşin şari'e karin êk şehede bi wan tune bi karin wan bienî karkî desta. Ez bêm ser xwe bêjim îro ez camia dixwînim ez hiqûq dixwînim îhtîmama min bi zîraa heye karê desta heye bes ez tê de'm û kesekî ku ez xwe re bibînim mir nasekin û emsalê min hevalê min pir hene. Û grûpek heye yanî mitenewî ji her mentiqatê dê heta ji Keneda îaqa bi wan re hene. Fe ez temenî dikim yanî mesûlînê me ê ku bi emr mezin ji xwe û qidwa me ne bes dema me bikin û me re bisekinin şeva yanî cîl bi ciwana kes bi ciwana re nasekinin ciwan hene îro ez muntedakê bûm ku nehên ez sîqeta xwe bi nefsa xwe bînim ê mezin îro bi gotina xwe ez îhtirama we û gotina we digirim û emrê we jî bes em jî ne biçûk in yanî ne hîn ne ciwan in. Bes tiştek heye divê hûn quwetê me din, sîqetê bidin me ku em karibin em ji xwe îsbat bikin îro ez werim rûnêm û ez biştexim bera ez xelat bim bera qe wero carek di do ez ê xurt bibim yanî madam gotina min qîmet li cem wan. Ev panela ku em îro mê li dar xînin ji bo ciwanê ji bo ciwanê pêşerojê ew ciwanê ku ge ez teban nerîna xwe ez lê dinerim ew cîl kî me me jê digot cîlê zehebî ji sebînata û sitîna û xemsînata û heta tisînata me jê digot navê cîlê zehebî ew cîlê zehebî rola xwe cî birin bes em ciwanê me yê îro ciwanê me yê pêşerojê kan çi rol cem wan e di ser asta seqafî ser asta hunerî ser asta siyasî em li wa digerin naxuya nakin yanî çê Simyar çê dibên ge em nerîn ew şexsiyat in, ew şexsiyat in nayê guhertin. Ma ciwanê me tune ne. Teban nerîna min jî ji bo van saziyên me yî seqafî û siyasî wana berê xwe bidin ciwana, li ciwana bigerin, ciwan bikin, xwe bikin qidwe ji ciwana re û ciwanê me ew ê ge baja dewleta ave bikin ê ge ew ge rajin bibin rêbaza Di pêşiya xwe bibin rêbaza wêna. Em hêvî dikin jî gê ciwanê me jî hazir bin, ciwanê me jî gor wextê xwe derkevin, ciwanê wextê bin, ciwanê netewî bin, ciwanê hişkirinê bin, ciwanê avekirinê bin. Îro panêlik li cem me heye ser. Wek bê kesê ku yanî wek bê ev meşrû dan naskirin mamoste Ezîz Behrewî û xortik de hevalê wî nayê Ezîz Îdrîs Hacî Hisên navê na meşrû Şebab el Musteqbel. Ê ev panêla hanê gelek pirs in ji wa dibin û bersivê wana jî Me dan naskirin, hat naskirin yanî ino ev bersivana di warê va kesê di vî temenê biçûçik de yanî ji 15 16 heya bîsta 25 çima nexuyan? Çima gelkî di va meselê civakî de, di meselê siyasî de, di meselê çandê de, li yekîtiya, li navbenda, li dera nexuyane? Warkî siyasî nahêle, warkî civatî nahêle, mejiyê wa bi cîkî di hatî girêdan, çavê wa ji derveyê di muxaderata de, di mesailên şebabî de yanî xortaniya xwe bi rengekî di winda dikin. Ya li xwe danaynin ya meselen ev kesê bi temen mezin wek me nahêlin ku bên Ji wa fedî dikin, ji wa ditirsin. Evana kiştikan hatin naskirin û gelkî wek ez bêjim yanî xweşik hat naskirin û gelek bersivê pir baş hatin naskirin. Yanî êş û derdê va xorta jî hatin naskirin. Dawiya wêna gelek kesê hazir jî wek bê mudaxele kirin û pirs kirin û bersiv jî li wa hatin vegerandin. Yanî bi temametî Pir tiştên xweş û nih hatin naskirin, em bi hêvî ne kesê ku karibe di riya navenda di riya yekîtiya re di riya malbata re ku karibe zêdî wilo xortê vî temen piçûk vegerîne civata siyasî û edebî û malbatî û bi çi rengî biyan.